Li destpêka sala 2016 û heya niha berpirsên hikûmetê sê hîcet bo helgirtin û paşketina mûçeyê fermanberan aniye. Yekem, li destpêka sala 2016 demekî bayê petrolê bo jêr 30 dolaran bo her bermîlekî daket, hikûmetê ragihand ku ew nikare mûçê temam bo fermanberan dabîn biketin û biryara helgirtina mûçê fermanberan da. Lê berpirsên hikûmetê li wî demî gotine helgirtina mûçeyê bo demekê demkî ye û soza wê yekê jî da ku li gorî guherîna di dahatê petrolê de dê guherînan li rêjeya helgirtina mûçeyê fermanberan de bikin. Duem, dê meha Şubatê û Adarê de çi guherînek li rêjeya helgirtina mûçeyê fermanberan de nehat kirin. Sedem jî bi wê yekê vegerand ku bi sedema teqandina boriya petrola herêmê di nava xaka Tirkiye de astê şandina petrolê kêm kiriye. Sêyem, di niha de ku bayê her bermîlekê bo sereva 45 dolaran bilind bûye, dibêjin ew nikarin guherînan di rêjeya helgirtina mûçeyê de bikin. Sedem jî bi wê yekê vegerandin ku astê şandina petrolê bi sedema rawestandina petrola Kerkûkê bo kêmtir ji 500,000 bermîlan de di rojekê de kêm bûye. Eger hîceta yekem wate daketina bihayê petrolê bo jêr 30 dolaran dê cihê xwe de bîtin. Ev e hîceta duwem û sêyem nîşana pisyarê ne li ser û cihê gumanê ne. Sebaret bi hîceta duwem wate teqandina boriya petrola herêmê di nava xaka Tirkiye de û piştre derket ku borî nehatiye teqandin, lê berpirsên hikûmetê sedema rasteqîneya rawestandina şandina petrolê eşkere nekir ku li gorî raportên Wezareta Samayên Sirûştî bi eyama 25 rojan şandina petrolê hat bo rawestandin. Hîceta sêyem jî wate daketina astê şandina petrolê bo kêmtir ji 500,000 bermîlan di rojekê de. Berovajiya tevaya planên çend salê derbas bûye ya Wezareta Samanên Sirûştî sebaret bi zêdekirina astê şandina petrolê. Di sala 2013 de Aştî Hewramî Wezîrê Samanên Sirûştî ragihand plana wê yekê heye, heye ku dawiya sala 2015 astê şandina petrolê bigehîne 1 milyon bermîlan di rojekê de û bo sala 2019 bigehînîte 2 milyon bermîlan di rojekê de. Meha Adara sala 2015 Aştî Hewramî ragihand bi sedema şerê DAIŞ plana wan sê bo şeş mehan paş ket. Lê heya dawiya sala 2015 herêmê dikarî rojane 750,000 bermîlên petrolê bişînte derve. Lê dawiya sala 2015 Aştî Hewramî daxuyaniyeka din da ragihand plan heye di sala 2016 de astê şandina petrolê bo 1 milyon bermîlan bilind biketin. Lê di niha de piştî derbasbûna çar mehan ji sala 2016 ne bi tenê plana hikûmetê bo zêdekirina astê berhemaniyê ser negirtiye, belku li gorî daxuyaniyên peyvdarê hikûmetê astê şandina petrolê bo jêr 500,000 bermîlan jî kêm kiriye. Nêçîrvan Barzanî piştî daketina bayê petrolê dê daxuyaniyekê de amaje bi bêşansiya hikûmeta herêmê kir. Bê wî pêgehî ku demekî hikûmeta herêmê biryar da bi awayekê serbixwe neftê bişînte derve bi awayekê çaverê nekirî bihayê petrolê daket. Lê ne Nêçîrvan Barzanî û ne çi berpirsekê bilindê hikûmetê çi cara behsa wê yekê nekir ku plana Wezareta Samanê Sirûştî sebaret bi bilindkirina astê şandina petrolê şikestin aniye. Bê wî pêgehî eger bihêt û ew plana serkeftî baye û herêm di niha de 1 milyon bermîla petrolê şamba derve ev e dikarîn bi bê helgirtina mûçeyê mûçê fermanberan dabîn kirba. Çêdbît jî her bi sedema şikestina planên samanên sirûştî bîtin ku çend mehan wezîrê samanên sirûştî bêdengtirîn wezîrê hikûmetê bû di vî demî de ku çi daxuyanek nedaye.